Gulê ji parvekirinê hez dike. Gulê piştî ku spartekên xwe çê dike, radike şûşeyekê ava fêkiyan ve dixwe û diçe salonê. Yanî diçe eywanê da ku televizyonê temaşe bike. Gulê bala xwe didê ku hevaleke dayîka wê hatiye û li eywanê bi dayîka wê re diaxivin. Gulê ji mêvana dayîka xwe re got, tu bi xêr hatî xaltîkê û çû ber televizyonê û fîlm temaşe kir. Diya Gulê û hevala xwe sohbet dikirin û Gulê jî fîlmê xwe temaşe dikir. Gulê ji sohbetan mezinan zêde hez nedikir. Ji ber vê yekê jî qet merak nedikir ku diya wê û hevala xwe çi diaxivin. Di navbera axavtên û sohbeta wan da tenê Gulê tiştekî dibihîze. Heke pêwîst be divê mirov guzekî bike heft par û li hevdû parve bike. Piştî ku Gulê diçe odeya xwe ew her difikire. Gelo mirov çawa guzekî bike heft perçe? Bila her heft kes jî her yek ji wan guzekî bixwe. Ma çima nabe? Gulê diçe û tê û difikire. Guzek û heft par. Ma guzekî çawa bibe heft par? Di nava van fikran de Gulê dikeve xew û radizê. Gulê di xewna xwe de xewnekê gelekî xweş dibîne. Dinêre ku di nava baxçeyê guzan da ye û ne guzek bi hezaran guz hene. Gulê dibe ma ez ê çima guzekî li heft kesan parve bikim. Ez ê her kesek heft guz bidim wan. Ne baştir e? Erê wallah. Ez ê ji parvekirinê gelekî hez dikim û ez ê her parve bikim. Parvekirin tiştekî gelekî xweş e. Mirov pê bextewar dibe. Mirov pê xêrê qezenç dike. Dema ku mirov tiştekî xwe bi hevalên xwe re parve bike, mirov jî gelekî kêfxweş dibe. Hevalên mirov jî gelekî kêfxweş dibin ha. Gulê ew şev di xew de wan guzê ku di nava baxçe de dide hev, hemû li hevalên xwe parve dike. û hemû heval bi hev re dilî zên guzan dixwin. Gulê bi dengê zengilê saetê şiyar dibe û dinêre ku bûye sibe. Lewre min xewnekê dît. Lê xewnekî gelekî xweş bû. Niha êdî dema dibistanê ye. Gulê amedekariya xwe dike, taştê dixwe û berê xwe dide dibistanê. Li ser kursiyê xwe rûdinê, defterên xwe derdixe û li benda mamosteyek ku mijara dersê diyar bike. Ka hûn texmîn bikin ku îro mijara dersa wan çi ye? Belê rast e, îro mijara dersa wan parvekirin e. Mamoste heta ku ders diqede behsa başbûn û fêdeya parvekirinê dike. Bi taybetî însan dema ku pêdivî çê dibe gelek tiştên xwe parve dike. Di afatên mezin de ku xwedê neyne serê tu kesî. Di zelzeleyan de, di agir û şewatan de, di afatên baran û teyrokan de gelek mirov xwarin û vexwarinên xwe parve dikin. Mamoste behsa gelek tiştên xweş dike. Lê mabû deqeyekî ku zengilê teneffüsê lêxe, Gulê destê xwe bilind kir û got: Mamoste, heke pêwîst be divê mirov guzekî li heft kesan parve bike ne wisa? Mamoste dibêje: Belê Gulê can, saeta te xweş be. Tu rast dibêjî. Her bijî Gulê.